هوگر بربر نویسی ودیترین لوانه او سرن شارستانیا اورارتویان خباتین آرکئولوژیک این لوانه او در دورا وی جیهان رزدار قرالیت اورارتویان رونی دکن. دوان سالن داوین ده شوپا لنگی جنه که آواهی که لیمانه که به پاشفکشین آوا گولا وانه او کولاندن لحرمی تابلتن نویسین مخی در کتیا هولی ره اشکره کرنه. Ev vedîtin nîşan didin ku şaristaniya Urartu ne tenê duwarê leşkerî de lê duwarê endêzyarî, plansaziya bajarvanî û jiyana civakî de jî gelekî pêşketî bûye. Şopa lingê jineke Urartuyî yek ji vedîtinê herî balkêş ên li ser jiyana civakiya Urartuyan şopa lingê jinekê ye ku li bakurê keleha wanê hatiye dîtin. Ev şop tê texmîn kirin ku hejmara lingê wê 36 e û berê zayînê ji sed salên şeşan heta nihan e. Niha li mûza wanê ev şop tê nîşandan. Şopa ling ku li ser kevirekê hatiye dîtin destnîşan dike ku jinan di serdema Urartuyan de bi awayekî çalak di çêkirina kerpîçan û danîna wan de cî girtine. Xebatên etnografîk piştgirî din vê yekê ku di paşerojê de çêkirina kerpîçan bi piranî ji aliyê jinan ve dihat kirin. Ev şopa ling ji vedîtineke teknîkî wêdetir wekî şahidiyeke bêdeng a keda jinan û jiyana rojaneya bi hezarên salan berê tê dîtin. Pêşengeha li mûzexane wanê balê dikişîne ser rola jinan di civaka Urartuyan de û bi perspektîveke nû avahiyên civakiya wê demê ronî dike. Gola wanê û bazirganiya deryayê guherînên di asta ava gola wanê de bûne sedema vedîtineke nû ku dîroka herêmê bi rengekî cuda ronî dike. Li navçeya Erdîşê li qeraxên keleha Urartuyan a bi navê Keleha Beyan bi paşvekişîna avê re lîmaneke bi 11 pêlikan derketiye holê. Ev lîman ku li ser kevirê bingehîn ê 20 metran bilind hatiye kolandin û 3 metran fire he. Yek ji delîlên yekem e ku nîşan dide Urartuyan di veguhestina deryayê de roleke çalak lîstine. Rêk û pêkirina lîmanê bawayekî hatiye sazkirin ku keştî bi hêsanî lê bicî bibin û barên giran berhetî bên daxistin. Ev avahî îspat dike ku Urartuyan gola wanê wekî rêyeke bazirganî û veguhestinê bi bandor bikar aniye. Her wiha hebûna lîmanê nîşan de ku serdema Urartu de asta ava golê jiya îrowîn bilindtir bûye. Ev lîman li gel kelehên wekî wan aya nîs û kef wekî hêmaneke girîng a tora stratejîka Urartuyan li derdora gola wanê tê nirxandin. Bajarê pîroz û keleha Korzut a Xwedayê haldî. Keleha Korzutê ku li navçeya bêgiriyê ya wanê ji aliyê Kralê Urartu mînûha ve hatiye avakirin bi kolandinên dawî re zêtir hatiye nasîn. Tabletên mixî yên 2 sal berê hatine dîtin û ji 6 rêzikan pêk tên hatine deşifrekirin. Ev tablet eşkere dikin ku navê herêmê di serdema Urartuyan de haldî patarî bûye yanî bajarê pîrozê Xwedayê haldî. Ev nav girîngiya olî û stratejîk a bajêr destnîşan dike. Di kolandinan de deryê perestgeheke duyemîn û avahiyeke qesrê hatine dîtin ku meznahî û heybeta bajêr nîşan didin. Kevirên bazalt ên 6-12 ton giran ku di dîwarên bercên derdorê de hatine bikaranîn zanîn û hêza endezeriya Urartuyan ronî dikin. Avakirina van kevirên giran bawayekî statîk li ser xakeke xûz di şertên wê demê de
serkeftinekî endezeriye ya mezine. Haldî Patarî bi bedewiya xwe ya mîmarî û pozisyona xwe ya stratejîk hêza Urartuyan bawekî zelal radixeber çavan. Mîrataya Urartuyan derdkeve holê. Ev sê vedîtinên girîng careke din îspat dikin ku şaristaniya Urartuyan ne tenê hêzeke leşkerî û siyasî bûye. Lê di heman demê de bi zanîna xwe ya endezeriyê tora bazirganî ya bibandor û jiyana civakiya dewlemend jî cihekî girîng digire. Şopa lingê jinekî lîmana Gola Wanê û nasnameya Keleha Korzetê wekî Haldî Patarî nîşan didin ku Urartuyan şaristaniyeke pir alî ava kiriye. Xebatên arkeolojîk ê li Wanê û derdora wê eşkere dikin ku di pêşerojê de wê gelek serên din ên vê şaristaniya razdar bên ronîkirin. Çavkanî bermahiyên li Wan û mûzexaneya wê. Nivîs Ogir Berber.